Bavkî min ezmên çi qerar derxistî ser musteqbelê min, mukafeê min çi ye, mukafeê te çi ye? Ez ê çi wext vê tiştî bibînim û fehm kim, dixwe ez ji rihî pîroz tije bim. Dixwe elaqa hebe. Wê îşte ya heba di Eşe'ya dew yek do ayetê didiyê. Heva nibûaye ser Yesû'a û Yawaş Yoşa eherûn mêlkim bi rastî ji dû danokê ez ez dikelim bi rihî pîroz in û ya Rab e'lanin ecerbê ji miletî me re ser hezkirinê te ji wan re. Eşe'ya dibê çi? Ve yesteqir eleyhî rûh el-Rab, rûh el-hikme wel-fitne. Dadikeve rihî pîroz dadikeve rûh el-meşûre wel-quwe. Dew yek dide bixwînim. Rûh el-me'rîfe, me'rîfet el-Rab we mexafetehu. Ayetê nihê nihê qismî toliyê tek dibê çi? Li'enne el-ard Temteli min marîfeti Reb kema texmurha miyahil behr. Dibê ono kî ye? Wekî behrê ye. Behrek wek yanî heva nibûaye dibê rihî marîfetê Xwedê û zanebînê Xwedê wekî behrê ye li ser erdê. Tu konê bibînê. Rû bi rû hezkirinek ecer ji te re ye. Rû bi rû qîmetek ecer ji te re ye. Rû bi rû ji her yekî re. Ji me re heye. Heva dibe yesteqir eleyî, dadikeve û istiqrar dibe. Pir car heye em ke eşxas dibên ez cîkî vehesî digerim, istiqrar. Ez û te ji xwe pirs kin, rihî pîroz misteqir di heyatê me de lê tê û dere. Bes em ke mu'minîn û bawermend gerek timî istiqrar hebe ji rihî pîroz di heyatê me de. Ruhê Reb eleyye mesehenî, kitabê pîroz vedibê. Di Eşe'ya 61. Doke ser heyatê me heva nûbû ev ser Yesû û Yesû jî bi me re got, Hevokê di hundir we do bê. Do diket ser enbiya û di peymanê kevin do, bes gerek ortax em kûr têkevin. Gerek em zonibin û bibînin nirînê Xwedê ji me re çi ye. Nirînê Xwedê ji me re çi ye.